Belê temaşevanên hêja niha jî ji Almanya bi riya Skype'ê çalakvan û mamê Berzan Hisên Mehmûd Liyanî li gel min e. Berêz dema te baş be, îro du meh li ser revandina nûçegihanê me Berzan Hisên derbas dibe. Hûn wekû malbat jî we doh bangek belav kir, we tê de daxwaza xistina fişarê li ser PYD'ê ji aliyê rêxistinên navdewletî û rêxistinên peywendîdar kir. Ez dixwazim we yekê bizanibim, ji doh ve ta îro tu kes bersiva wê banga we daye? Belê dem baş, bi rastî jî wek te kerem kirî ev na du meh derbas dibin li ser binçavkirina rojnamevan her wiha karmendê kanala we Arkê Berzanî Liyanî. Mixabin ev du meh derbas dibin heta wek niha jî em nizanin rewşa wî na çi ya yan cihê wî heta li ku derê ya. Wek di raporta we de jî hate diyarkirin, pîreka wî na û kurê wî na yê biçûçik dixwestin serdana wî bikin lê mixabin ewa na derfet neda. Wek dine xuyakirin bi înû tohma wî tohmek mezin e heta cihê wî na diyar nakin. Ji ber em dibînin ev karê ha ne kevê bes tenê di bin pîvanê yasayî tenê de na ev dûrî heta pîvanê mirovî yan heta pîvanê exlaqî ya. Ji ber ku derfetê nadine kurî wîna zarok zarokek çûçka 13 salî ye yan pîreka wîna ku serdana wî bikin. Bi rastî jî di vê derbarê he de me doh bankek bi navê malbatê me belav kir ta em ser ya Berzan vekin bêhtirî di aliyê rêxistinê mafê rojnamevana yan mafê mirovî bi tevayî de. Berî niha jî komîta Komîta Parastina Rojnamevana namek rê kir û duho jî wek fealîkî li li Berlînê jî hebû ji ber girtina van kesê girtî li cem rejîma diktatoriya Be'es û yan çem destekê wê jî di wir de jî me karîbû namekî bigihêne wa kesê wa komîtê li wir amade bûn ji ber bi rastî gelek komîtê navdewletî li wir hazir bûn wek Human Rights Watch yan komîta Amnesty International me ev bangeha me teslîmî wa kir me got ji ber xatirê ew karibin hekirdatekî li rejîma PYD bikin ta Barzan serbest were berdan. Baş e berêz Mehmûd, yanî malbata wî jî çend caran seredana Rimêlanê kir ji bo dîtina Berzan lê rê ji bo wan nehat dayîn. Baş e, yanî li gorî agahiyên ku digihêjin we malbata we mebesta min beşê malbata we li Rojavayê Kurdistanê sedema girtina Berzan çi ye? Karî wî yê ragihankarî ye yan jî sedemên din hene? Nalîn PYD ti cara nabêje sedemê girtina wa çi ye. Ji ber em dibînin ji hinga dest desthilat di wir de di wê deverê me de girtiye. Ji hingê ta niha ti cara zindanê wê vale nebûne çi ji rojnamevana bê yan siyasetmedara bê yan çalakvana bê heta wek jin jî jê derbas nebûn ji ber berî niha me dît xebatkar jin Fesla Yûsif girt û wa îro malbata malbata Rodiya Îbrahîm jî ji bajarê Girê Spî wa wê jî ragihandiye dibêjin keça me zêdeyî 20 roja ye li ser distê PYD hatiye binçavkirin heta niha em çarenivîsayê nizanin û hemû rojna hemû kesê li zindanê PYD de jî malbatê wa bi tevayî jî tiştekî li ser çarenivîsa wa nizanin ji ber hin jê heta wa inkar dike dibêje ne li cem min jî wek çalakvanê li bajarê Dêrikê Fuad Îbrahîm heta wek niha malbata wî muracea wa jî dike ji xwe dibêjin ew na her ne li cem me ye yanî mixabin yanî ev ev siyaseta wê tim berdewam e ji ber vê yekê ti cara ti gunihî nade diyarkirin. Dibî em dibînin tim û tim van kesê siyasetmedar û yan rojnamevan û yan çalakvana wana digirê û bê ti mehkeme bê ti tohmetê jî piştî fetreke dî wa diberdê yanî bes dixwazê her û her miletê me di bin dextekî de derbas bibê ji ber her û her tirs çêbibê ta bigihê armancê xwe devera kurdî vale bibê ew kes tenê mêne di wê deverê de ew kesê go Arîgirê wê bin ne kesê dî bin. Baş e, PYD jî her cara ku rojnamevanekî digire dibêje ji ber ku ew rojnamevan bê muleta wan çûbû karekî karekî rojnamevanî bike. Mebesta min ew e hûn wekû malbat roja ku Berzan hate girtin di 15 gulan di 13 gulanê de bibûre. Berzan ji ber çi çûbû Rimêlan? Bi karekî taybet çûbû yan jî bi karekî rojnamevanî? Ez dixwazim hûn wê yekê ji temaşevanan re tekez bikin. Di banga xwe de jî me da diyarkirin. Berzan sêzdehê meha pênca 2017 dema çû bajarê Rimêlanê dixwest peywendîya bi kurê xwe re bike, kurê wî na li Başûrê Kurdistanê bû, ji ber em tev zanin telefon ewna hemû hatibûne birîn li devera Girkêlegê û Dêrikê wana ji ber vê yekê dixwest peywendîya bi kurê xwe re bike ta zanibê rewşa wî na çi ya. Lê mixabin ji hingî heta wek niha ve ew û tevl û otombêla xwe hatine binçavkirin û heta wek niha vê kîlîkê em nizanin cihê wî na li kû derê ye. Baş e hûn wekû malbata Berzan dubare daxwaza we çi ye? Hûn dixwazin biriya kenala Arkê ku Berzan jî nûçegihanê wê ye, hûn dixwazin çi bêjin hûn wekû malbat? Banga me em hêvî dikin ku PYD hemû girtiyê siyasetmedar û rojnamevan û rewşenbîra va kesê helo li cem xwe yê bê tu tohme girtî. Banga me ew e ku wa berdê. Banga me li wa kesê ku heger dibînin xwedî aqil di hundir wê rêxistinên PYD de ku karibin dextekî li wê bikin. Ji ber ev girtinê ha nakevin di bin xizmeta kesî de ji xêra xizmeta dijminê miletê me yê Kurd de. Ji ber ev çavekî bêhtir divekê li ser PYD bi xwe jî, ji ber ev rêxistinê navdewletî yê berî niha me navê wan gotî, ew bi xwe jî raportê xwe dinivîsin, ew bi xwe jî dibînin bi nerînekî li va kesê hedmeyzênin, bi nerînek nebaş, ji ber vê yekê em hêviya serbestberdanê ji Berzanê Liyanî re û ji hedanê PYD'ê de dikin. Berêz Mehmûd, ji bilî ku tu mamê Berzan Hisên e, ji xwe jî tu çalakvan e û serkirdeyê Tevgera Ciwanên Kurd e. Ji te îro jî te destpêka axaftina xwe de te behsa çalakiyekê dikir derbarî girtiyan ku li welatê Ewropayê hatiye lidarxistin û gelek rêxistin jî tê de beşdar bûn. Te behs kir jî we kobiyek ji wê bangê re destî hin rêxistinên navdewletî kiriye. Lê pirsa min ew e hûn wekû çalakvan bi giştî yên ku li Ewropayê dimînin ji bo girtiyan, ji bo ciwanan, ji bo çalakvan û ragihankaran yên girtî di zindanên PYD'ê de hûn dikarin çi bikin? Wekû çalakî. Gelek kar di vî derbarê he de dibe wek ew karê diho bûyî jî yanî ev kesên girtî yê li cem rejîma Baasî yan cem kesê cem PYD yan heta hinek girtiyê li Sûrî û Kurdî bi taybet li cem rêxistina terorîst daiş derbarê vê he de kar dibin peywendî dibin bi hemû rêxistina de ve ta em karibin daweke qedaî bi riya mihakimê navdewletî em dijî va kesê ha rakin ji ber karibin em dextekê li ser wa bişeklênin ev girtiyê ha di va zindanê wa de hemû jî werine ser bestberdan. Belê em jî hêviya serbestberdanê û daxwaza serbestberdana Berzan û hemû girtiyan dikin. Gelekî spas Berêz Mehmûd Lêyanî, çalakvan û mamê Berzan Hisên ji Almanya bi riya Skypê tu li gel me bû.